Di mijareke din de bi boneya salvegera 36an ya koçkirina hunermendê Kurd Mihemed Şêxo, Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Mezopotamyayê çalakiyek hunerî li navenda Mihemed Şêxo ya li bajarê Qamişlo li dar xist. Di çalakiya hunerî de bi dehan hunermend, rewşenbîr, endamên Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê, endamên Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Mezopotamya û hin hezkiriyên muzîkê beşdar bûn. Destpêkê de li ser navê Rêveberiya Xweser Hevserokê Meclisa Cîbicîkar Hesen Şerro û li ser navê malbata Mihemed Şêxo birayê wî Hemîd Şêxo axivîn û Mihemed Şêxo bi bîr anîn. Axêveran anî ziman ku Mihemed Şêxo bû sembolek bi nirx û wate ji bo hunera kurdî û dilê û di dilê her kurdekî de cihê xwe girtiye. Çalakî bi gotin û jinandina jenandina stranên hunermendê nemir ji aliyê komên muzîkê ve bi dawî bû. Bi vê boneya pîroz, bi bîranîna xweş û bedew û naz û delal, em hunermendê nemir û mezin Mihemed Şêxo em bi bîr tînin û em sersaxiyê ji malbata wî re û ji gelê Kurdistanê re û hemû nivîskar û rewşenbîr û hunermendê ku di Kurdistanê jiyan dikin em dibêjin bera serê we sax be. Bêguman wek kesayetê Mihemed Şêxo di pênc deqa de em nikarin axaftinê heqê wî nabidênê. Ji ber ku însanekî xwedî hestiyar bû, xwedî wijdan bû, xwedî exlaq bû, mutewazî bû, xizmetkarê civaka xwe bû. Em bêjin kesayetê wek Mihemed Şêxo ku îro ro di welatê Kurdistanê cê serbilindayiyê ye. Ji ber ku bi heme rengê xwe nî awaz û deng û û isran xist malbata gelê mal bi mal di gelê Kurdistanê her çar perçeyê Kurdistanê hetanî stranê wî ket devê zaroka di pîr, kal, lal em bêjin jin yan jî em bêjin heme rengê civatê her kes stranê Mihemed Şêxo ji ber ku bi rastî jî kesayetê wek Mihemed Şêxo kêm in. Û em dibêjin di dawiya gotina xwe de dîsa sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin û gelê Kurdistanê û hemû nivîskar û rewşenbîr û hunermendê Kurdistanê.